دنباش بینر و بیسرین دنگ امریکا از کاو عمرم لبردم سروکاتیا دادگه ها دهو که دیگل هوا دامه دور کیسا سلیمان احمد کو پار سال به دستگاه امنی هاد بو گرتن لسنور پارزگه ها دهو که نها کیسا نافاتی لوی دادگه بره ودچه بو پتر زانیاری دور وی بابتی مدوید میوانداری برس پارێزەر ڕێڤنگ یاسین بکەم کاک ڕێڤنگ تو gelek خێراتî زۆر سپاس ساوی carê me divêt em li wê dest pê bikەین gel û Silêman kengî hatiye girtin û kî ve hatiye girtin û bi destê kê hatiye girtin بله زۆر سپاس دیارە پار سلێمان ئەحمەد ku xelkê Rojavayê Kurdistanê Silêmaniya kinciye bû bejdarikirin di pirsa babê xwe da li Rojavayê Kurdistanê şêweyeke resmî dergehê Sêmalka derbasê Rojavayê Kurdistanê bûye lê li vegeryanê 25 deh hema sala 2023 ji dezgehê emnî ve Duhokê hatiye desteserkirin û tanûke jî ragirtiye li rêveberiya asayişa Duhokê. Bêguman tu parêzerê nafatî niha tu rewşa wî çawa dizanî ilkî ji bendîxaneyê girtiye rewşa wî çawa ye çi fişar ser hene gel û fişarên eşkencedan ser heye fişarên derûnî ser hene bêguman kesekeke zîndanî bî rewşa wî baş nîne lê gore ew zanyariyê geştîne me çend xolekê ketiyên namedîtî bêjî rewşa min baş ew nehatî me eşkencedan lê gorey wan îfadeyên bu hatiye nivîsînê eswasan nabînim. Belê çi madde hat di keysawî birêve diçîtin û çi tuhmet çûne Nepal wekî hemiya wan zîndaniyê badînaniyê çûyî wekî hemiya wan rojnamevan û çalakvanê Duhokê têne desteserkirin gorey madde 156 ew hatiye razvekirin yasa jimare 21 ya sala 2003 madde ek wê yasayê keyser hatiye vekirin û sihî şeş roja dadgehîkirinawiye li dadgeha Duhokê. Rasta ew madde hindê ve girêdaya ku têkdana emna qewmî li vêrê diketin Belê xu ew babete pêştir hikûmeta Beez dana bû qanûna eqûbatê da bû hindê ku pêşmerge pê tate sizadan pêşmerge pê tate e'dam kirin çünkü heta e'damê bû nike her ew madde hikûmeta Parlemanê Kurdistanê hatiye tedîl kirin tenê e'dam tê darakiyeke sicûn me ebejiyatê da yani ew kese ew vî madeyê tête sizadan lazim e kesek bîtin emn û aramiya û asayişa herêma Kurdistanê têk da bît lê ez nizanim yani rojnamevanek xeteriya wî çi ye ser emn û asayişa herêma Kurdistanê eger emn û asayişa herêma Kurdistanê çavkê kamîreyekê da kevîte xeterê û bernemanî kewate çi emn û asayiş hema nîne eger ne çi xeteriya rojnamevanekê çi tişt e Belê kak rêving dampêdanên navhatî her li destpêkê eynî dampêdana bûn yani her eynî gotina bûn yan jî peşêman bûye li hinde ciha Gore ew îfade bu hatîne nivîsîn û me dîtî me xwe gumanê ser hey ku ev e îfadeyên wî bin çi belge heye ku heva guman ser hebîtin Çünkü eslan ev xelkê vêrî ne û li vêrî ne jiya ji ber wê yekê û ev dampêdanê bu hatîne nivêsan çi ramanê det yani çi gotiye Kurdî heke tu bo min behez bikey bibûre dineşê bibûre ne em neşîn bijî hindê tiştê hey girîdayî bi keysekê ve lazim e heta ew keysel beramberî dadgehê temamî nebîtin çê nabîtin ew neyniye bihêne aşkira kirin bîdiya keyser rêve biçîtin li dadgehkirinoyê bê te kirin piştîngî erken tiştekê ragihanînê viya em şên behs ser bikeyin Kesûkarên Silêman Ehmedî xolêkiriya xudaniyan ew jî nikarin divêrê hebûna xwe diyarkin Kesûkarê Silêman Ehmed vêrînînin hindê Rojavayê Kurdistanê û êl dervê welatî lê Silêman Ehmed rojnamevan el dezgehê Roj Newsiyê ragihandinî bêguman li snorê herêma Kurdistanê gelek rêkxiraw hene ku dagogiyê li mafê rojnamevan hatiyen gelo evan saziya xwe hewekiriya xudan carekê peywendî hewekiriye bêguman desta ser bi xwe mafê mirovî hewlê cidî dayne yûnamî hewlê cidî dayne heta ku li destpêkê me zanî Silêman li kîve ye çünkü zêdetirîş
6 ماه زندانی دوبی بیگو بریکارنامه بومد چه کرد. بله دماهیک بسیار باگ روینگ توی گش بینی که دو دوی کیسه دست خوبه اینی یان جیل گوروان گوتنت سلیمان احمدی که تو بجی بیتن دست کرد بن که تو نه گش بین بی والله چی بیشمته دوی سر وجدان دادگاه که روزا دادگاه که نوی که او گودنا چند قناعت بو محکمه تیده چه کرن اگر نه مبخو اسپو گش بینینی. بله بینرین هجا اوه بون گودنن پارێزەر ڕێڤینگ یاسین دوورکەیسا سلێمان ئەحمەد و پارسا دمەها دەهدا هات بۆگرتن بە دەستên hêzên emnî و heta niha keysa navhatî ya berdewame li dadgeha Duhokê.